Li dinyayê çiqas misliman hene, di gund û bajarên hemiyan de dibistan û rojname hene. Lê mixabin Kurd ji rojnameyekî bê par in û nizanin di dinyayê de çi diqewime. Loma di riya Xwedê de min ev rojnama ha nivisî. Min navê wê kiriye Kurdistan. Li Stenbolê di dibistana navîn de xortekî bi serkeftinên xwe navdar perwerde dît. Dem bihar bû. Li Üsküdara Stenbolê li hewşa dibistana Ruşdiye ya Eskeriyê, Bala lawekî Cizîrî ketibû ser rojnameyekî. Di destê wî de rojnameya Osmanî hebû. Serê xwe rakir û berê xwe da behrê. Rojnameya di destê wî de behsa zimanê rûsî û fransizî dikir. Lê ji welatê bav û kalê xwe ti agahî nedikete ber çavên wî. Bi bihîstina mesele û çîrokên ku ji malbatê guhdar dikir, jê re dibû hesret û bêrîkirina axa bav û kalan. Ev kurê jîr di destê wî de kitêb û rojname kêm nedibûn. Zîrektiya wî di pêşerojê de riya dibistana Sultanî ku îro bi navê Lîseya Galatasarayê tê zanîn jê re vekir. Ew lawê ku ji bavê xwe di şevên dirêj yên li girava Girîtê behsa Kurd û axa Kurdan dibihîst, Mîqdet Mîthet Bedirxan bû. Dem û dewran bi zor û zehmet herikîn. Ew lawê ku bi xewn û xeyalên bavê xwe mezin bû, êdî di hizra wî de armanceke din hebû. Ji bo vê armanca xwe bibe serî, divê ji Stenbolê, û ji ciyê zarokatiya xwe Girîtê dûrtir biketa. Mîr Mîqded Mîthet Bedirxan her çiqa ji welatê xwe dûr ketibe jî ji dil û can dixwest ku xwendin û nivisandin, ilm û irfan li nava Kurdan belav bibe. Di sedsala nozdan pêdiviyeke mezin ya Kurdan bi danûstandin, nûçe, ragihandin bi çand û huner û bi zimanê xwe hebû. Rewşenbîr û mîrê mezin yê gelê Kurd Mîqdad Mîthet Bedirxan ev valahî dît û bi ked û xîreteke mezin vê pêdiviyê bi weşandina rojnameya Kurdistanê dagirt, Pê re jî bû destpêkek û ket nava pelên dîrokê. Miqdad Bedirxan heta hejmara pêncan rojnameyê derxist, jê pê ve birayê wî Evdirehman Samî Bedirxan Beg karûbarê rojnameyê da ser milên xwe û heta hejmara 31an weşand. Kurd bi pêngava Rojnameya Kurdistanê digihîje armanca xwe ya bingehîn ku Mîqdad Mîthet Bedirxan dixwest. Kurd hay ji dinyayê hebin û dinya jî hay ji Kurdan hebe. Di roja me de destpêka Rojnameya Kurdistanê yanî 22 Nîsana sala 1898an, Ji aliyê gelek dezgehên kurdî û ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê ve jî weke destpêka rojnamegeriya kurdî tê qebûlkirin û pîrozkirin.